Na na. Çi na na na. Gile ji ber we dîfa dike. Xwedayî te Ereb e, mekar e, dizak e. Miletî gende wano kî ye. Bisebir bisebir. Xwedayî min ne nefsî ne nefsî xwedayî te ye. Bes pêxemberî me boşka ye. Pêxemberî me boşka ye. Na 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 na. Îte Ereb e, yê me Kurmanc e. Ê me Kurmanc e. Ê me Kurmancî fehm dike. Îte bi Kurmancî fehm nake. Îte dibe tike pênc rika bi Erebî li me ke. Fexar. Na na na. Tu tişta helê bine tu tele hev dike tu hiç û serahete mila ez te re bêjim vê besîte yanî eger tu ser mesîhê di bes den dike den ke kes yanî qurmîş nek. Na na gul min e tike ji ber ereba ve dîfa ke. Ne min got ji ber ereba ve. Jam gendiyo her jam gendiyo her no tev çeş te te bêliye binara. Qatiluhum miletî kurmancî gî bikuje her wa bike. Te te dibîsê însî lê no. Ez dibîsim bes Mustafa em kirê dike bibe çi? Dike ser dînî xwe deng deng em wî ma Ya heta nika min te re ser dînî xwe deng kiriye, min ser dînî xwe deng nekiriye. Dînî xwe te deng kirî to tî dibe xêr tu ser yê ereba deng dike. No min negotî te min digo ez dibêm tu muqerene dike. Ê no bêye xeyo ser dînî xwe deng kir tiştê dûgri xeber de. Min negotî mesîhî liqê şoş e. Kil wahid ale dîno Allah yaîno te zênî ço. Ey şî me bi dîn tune dîn cem Xwedê tune ya qe bi dîn gî îtîraf nakim ê xwe. Tu di dîn de ye her di dîn de be tu di dîn de yanî bî mane te ebd ji wê Ser çi de ser çi den dikê lê niko te çi kirî îstî xwe? Te çi kirî îstî xwe? Salîb e çi bîye? Ê ê salîb çi manesî xwe ye? Salîb dîn e salîb ne dîn e salîb e remzek e. Kê kê salibon? No ez jî niko hîlolikê destî xwe kim ebê e ne misliman im. No Çi rayê te? No hîlal jî cem îslama remz e. Ê. Ya axî tu şorno dikê serahaten tu Cem wa cem wa Muhammed Firê çi La ilahe illallah. Çi qemer çi hêv ew kir hêv kir di parçe. Yani hêv dirand. Konî dirand tim gulû. Ya axî ya axî. Yani bî havo corê sisiya tar dîso dibêjim. Li ser dînî xwe deng ki, ser mesîhê deng ki. Xelas bi derec a xwe li Ewropa de îşe me ne dewletê te Eraba da me tu were nîzam dîktatorî ser me bimeşinê da kef. Kir Eraba wîngî barkirin dan Îslama bi navî xwedayî xwe bi navî dînî xwe wîn barkirin dan qîzê di we jinê di we gî îxtîsab kirin û heta naka gî îxtîsab dikin û giya dikujin û pere ji we dibin û gitişt dîsa jî hatî serdemek serdemek. Îsar da me kir hil me kir ji layvê min ji layvê min derkev. Te te dilî te dîşe ji ber ereba ve û ji ber îşî wiha dikin yanî te wê tiştî xweş dibîne û te dibîne yanî ez şorê heq dikim tu ji min dîşe derkev ji layvê. Derkev. Ez wextê xwe orê nadime xwe.